Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser kar û çalakiyên Kurdan di nav opozisyona Sûriyeyê her wiha rewşa dawî ya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê. Mêvanên li stûdyo Mamosta Fuad Elî ku endamê Desteya Siyasî yê Hevpeymaniya Niştimanî ya Opozisyona Sûriyeyê Mamosta tu bi xêr hatî li stûdyoya Arkê. Xêra Xwedê li we be ser çav. Di destpêkê de ez dixwazim bipirsim hûn li Herêma Kurdistanê yan jî li Hewlêrê çi dikin, hûn hatine çi? Belê yanî me hatina me ji bo ew proja destaya bilind derxist ji bo çareserkirina pirsgirêka Sûrî û di hundirê wê de wek hûn dizanin yanî xalnî nerazîbûna me li ser hebû di warê Kurdî de. Û me jî nerîna xwe ji wan rê kir lê mixabin li ber wê nerînê nesekinîn. Reşeka dawî dîsa gelek rexnê me lê bûn. Me namak ji wan re şand. Bersêva me dan got em ê nêzîk hevdu bibînin. Û me komîtek ava kiriye Destaya Bilindî a Rikberiyê. Ew komît ew ê Encûmena Niştimanî Kurdî bibîne. Ji ber vê yekê em komîta ENKS'ê a derve û endamê me yê Destaya Bilind Doktor Ebdulhekîm Beşar û em her du endamê Komîta Siyasî a Opozisyona Sûrî ev kesana em li vê de amade bûne ji bo ku em karibin proja xwe amade bikin ji bo ku em dan û stendinê bi komîta hatiyê ew şanda hatiyê ku me bibîne. Belê mamosta ez bawer im hîn du roj e civîna dike we tiştek proja we we hazir kiriye tiştek we hingane Belê tiştekî. Me hemî tiştê xwe me hazir kir û nûnerê xwe me xuya kirin ke wê kiyê wan bibîne û ew ê diçin nerîna di guftûgo bikin. Berê jî me nerîn ji wan re şandine li ser wan Nerînê me ji wer wan şandine ser wan xalana wê guftûgo bibe. Belê, dikarin me zelaltir bike ev nerînê we, ev kesên we ku we dîstnîşan kirî kî ne û çawa ye? Ew ê ji komîta bilind bin, a komîta derveyî a ENKSê bin, a hatî avakirin. Çi nav û diyarî nîne? Na, yanî anha me navê wan hîna pêş dinedane lê ew ê ji wan her nehê komîtê bin yanî ê wan jî hatine diyarkirin yanî wek Hesen Ebdilezîm e, Riyad Nesan Axa ye, Suhêr Atasî ye, Riyad Sêf e. Ew evanan e ê wan. Belê daxwazê we ji wê şandê wê çi be? Daxwazê me em ê ew û em em ê wan nerînê xwe yî me ser wê proja wan dane. Belê. Me meselen proja wan de heye ino Sûriya beşek ji welatê erebî. Sûriya dikomenta wê ew nasnama wê erebî ye, îslamî ye. Mafê miletê kurd û ziman tê de ne zelal e. Ev xalanê herî giring in divê em bi wan re guftûgoyê bikin. Sûriya dibînin dewletek lamerkeziya îdarî, em dibînin dewletek îtîhadî bi, federalî bi. Fe ev xalana ew ê. Me xwe jêr amade kiriye ji do de heta îro em li ser guftûgo dibin û em ê bi wan re vê guftûgoyê bikin. Li gor îja bersêva wan ew ê nerînek me hebe. Belê mamosta ev civîna we wek hengê be û çawa be? Ev civîn di baweriya min de gerek ji anha heya berî serê mehê be. Belê. Bi me wan re çê bibe û heger em gihaştin hevdû nerînek nêzîkê hevdû ew ê vegerin destaya bilind gerek waya têkeve hundirê projeyê û guhertin çê bibe û gem negihaştin hevdû her yek jê wê li hevalê xwe vegerin. Belê eger hûn negihaştin hev hûn negihaştin rêkeftinekî li hevalê xwe vegerin hûn ê çi bikin? Belê Eger ev rêkeftin çê nebe. Me di nerîna xwe di berê gotî daxuyaniyek jî me derxistî me gotî wê çaxê Em ê givan biradera qebûl nekir tiştê me û em negihaştin nerînek nêzîkî hev. Ew ê nerînek me yî din hebe. Ew nerîna din ji xwe diyar e ew ê Encûmena Niştimanî Kurdî li ser bisekine ya em ê xwe sar bikin tê de ya em ê rexnekî din em ê lê bikin xwe bi carekê xwe bi şûn de bidin. Ev aya gişê ber pêşiya. Encûmena Niştimanî Kurdî be. Mamosta hîn wek nûnerên Kurdan di nav Îtîlafê de we. Çend hevdîtin bi hin berpirsên Brîtanî, berpirsên Ewropî we kir. Ev hevdîtinên we ser çi bû, we çi ji wan xwestiye? Bêguman di vê qonaxa nêzîk de di van 10-15 riya de gelek hevdîtin çêbûn. Bi Brîtaniya jî çêbûn û bi Ewropiya jî çêbûn. Çi me ê hevbenditî û çi Komîta me yî derve çû Holenda, wezîrê derve yî Holendî dî, çû Elmanya cige serokê ofîsa Merkel dît. Ev gişt di vî warî de dibû diçû dihat yanî di sê xalan de me re kari bêje guftûgo dibû. Xala xala yekemîn ev mesela destaya bilind û ev nerîna wê. Û a gi gi jêr kar dibe wek destaya bilindî guftûgoyê gi divê tiştekî gelekî baş e. Ev em bi zelalî ji wan re dibêjin ev mafê netewê di hundirê Sûrî de ji xêr bilî ereba nehatiye şirovekirin bi rengekî durist. Û rexin hatin kirin, Encûmena Niştimanî Kurdî, Encûmena Tirkimanî, Munezema Asûrî Siryanî gişa jî daxuyanî û rexin jî kirin. Fe ev yek dibê lêvegerek çêbibe. Fe ji ê Brîtanî jî me got û me ji nûnera Yekîtiya Ewropa a li Tirkî rûdinê me jêr got û me hinekî Amerîkî jî dîtin ê Di warê guftûgoyê de bi me re alîkar in, me ji wan re got û ev xalana divê bên zelalkirin û divê li ser pirsgirêka kurdî bi rengekî fire bisekin û cûda. Belê opozisyona erebî ya Sûrî wê ji vê van xala wê vegere ya? Belê ev di warê Ewropî de wek pirsa te yanî xala dudayî gem li ser kar dikin em nerîna Encûmena Niştimanî Kurdî divêjin ji van cîhatê derve re ino em dibînin Sûriyek dîmqrat be, Sûriyek elmanî be, Sûriyek federalî be, mafê miletê Kurd di herêmek federalî de bi alîkarî bi hemû miletê wê herêmê ne Em mafê xelkê em binçav bikin. Ev nerîna xwe ya siya jî em zulm û zora PYD'ê gitê ser ENKS'ê ew zulma bê mane tu mane jêr tune yê gi bi deha çalakvanê ENKS'ê û qiyadatê ENKS'ê dixin zindana. Ev her sê xalana em li ser proja xwe dimeşînin di van danûstena. Belê bersivê wan çi bûn? Bersivê wan bê guman di her siya jî de posîtîv bû. Belê. Ino ev mafê we ye û ê me ne wek destaya bilind û Riyad Hîcab gotiye nû mafê mileta tê de hatî parastin we em wek dibê roniyek we da ser em ê van tiştana li ser bisekinin û em ê ji wan jî bêjin û mafê we mafê miletê Kurd ev jî mafekê rewa ye. Û di nabêna Sûriya federal de û ne federal de ew dibînin ew ê baştir bi federal lê ev bi we û miletê Sûrî v girêdayî ye. Divê hûn bi wan qebûlkirin bidin. Li ser karê gi PYD dike giş ya jî şermeza kir yanî ev kara ya û divê ev kar çênebe yanî bi vê rengî partiyek navê xwe kiriye dîmuqratî û û divê ez dîmuqratî me û Qiyadatê Belê mamosta em ê bên ser vê mijarê. Ez dixwazim vê pirsê bikim. Opozisyona Sûrî ya Erebî li wê guh li daxwazên we bike wê bikare tiştekî ji wan van xalên ku pêşkişî dewletên dostê Sûrî kirî vegere. Ez dixwazim bêjim yanî ne opozisyona Erebî û ne kesî din nema kare ser pirsgirêka miletê Kurd di Sûrî re qevz bike. Îro gelek ji opozisyonê hene li kêleka me ne. Û wan jî nivîsandî û xwestî guhertin çêbibe. Opozisyona Erebî? E, opozisyona Erebî, xasten ki endam ne hene di hundir îtîlafê de jî. No ev xalana divê bên guhertin û divê mafê miletê Kurd bi rengekî zelal bê xuyakirin. Li kêleka me hene bes pir in hindik in, mixabin heta anha dostê me ê gi bi van mafa re ne hîna hindiktir in, bêtir kar jêr divê. Lê ez dibêjim ew ê guhertinekê çêbive. Ji ber ev. Hêzê dewlî jî ew ê ji wan re bêjin û ev dostê me yê ereb jî ew ê ji wan re bêjin û em jî bi zelalî em dibêjin wexta ku hûn vî karî, hûn vê guhertinê nekin em ciyê xwe li cem we nabînin. Belê mamosta, niha. Her sê bi hevdûv girêdayê wê guhertinê çêbivin. Lê pirs di wir de ew guhertinê bikin heya kîja derecê em ê karibin jêr bên erê ya bên na ew lêveger li Encûmena Niştimanî Kurdî biryarê li wir bi piştî şanda me wan bibîne û piştî biryar bê stendin wê çaxê em ê li ser bisekin. Belê mamoste niha gelek alî hene taybetî hinek dibêjim kurdî ne şerê we wekû nûnerên kurdan di nav opozisyona Sûriyê de dikin ev şere ji bo çi ye berjewendiya çi ye ji vê şerê? Di baweriya min de, di baweriya min de tu mane lê. Taybetî li ser ragihandinê. Belê, belê. Di baweriya min de ev nerînek gelekî teng e. Belê. Û mere ber nigê xwe dinere. Yanî em bêjin nebêjin heta îro madem ku em dibêjin karê me di hundirê Sûriyekê de ye û em dixwazin Sûriyek demokrat û federal Bi baş e nane tê li mala xwe rûnê ya tê here xelkê bibîn tu proja xwe ji wan re bêjê. We bi telî tu wek welatiyekî Sûrî divê tu kesê Sûrî bibîn. Ew kesê Sûrî gelek in. Gelek beş in. Îslamî hene, dîmokratî hene, lîberalî hene, elmanî hene. Ji aliyê Kurdan ve jî tê kirin. Belê ji xwe ez dibêjim Ev Kurdê me yî gi bi vî rengî şer dikin we dev ji her tiştî berdin û opozîsyonê re dan û stendinê nekin, werin li mala xwe rûnên, bi rastî jî ev nerînek gelekî teng e. Ya jî dibêjin ya ew ê her tişt wek me be ya silavê li wan nekin. Di siyasetê de ev tune. Mere dewmen gi tu li nêviyê qedehê vala bineri tê xwe gelekî şaş bike. Tê li nêviyê vala jî biner, tê li nêviyê tije jî biner. Di siyasetê de tê. Bike di warê gi tu bistîn û bixwaz. Belê. Ne di warê ya tê bidimê ya min xwe xeyidand. Ev tune yê. Divê em karibin dosta pir bikin, armanca me dosta pir bikin, armanca me em xelkê gi baweriyê mafê me bîne danûstendinê bi wan re bikin, bi wan re komîta ava bikin gi em karibin hevalê xwe pir bikin heta gi xel me qebûl bike. Belê mamoste te behsa federaliyetê kir ji bo Sûriyê. Serokê rejîma Sûriyê Beşar Esed dibêje em federaliyetê qebûl qebûl nakin li bakurê Sûriyê. Bakurê Sûriyê piraniya wan ereb in. Kurd hindik kurd hene ku daxwaza federaliyetê dikin. Tu li ser vê axaftinê wê tu çi dibêji? Mixabin yanî ez karim du sê xala di vî warî dibêjim. Serokê Sûrî hîna di warê 2010 de ye. Belê. Nahese nîv melyon însan hat kuştin. Nahese. 12 melyon însan penaber bû, zêdeyî nêviyê Sûrî penaber bû, çi bi derve ket çi li hundirê Sûrî de. Nahese gi zêdeyî 3000 medrese hat herifandin bi bi teyarî wî, bi wilo misteşfe jî. Bingeha dewleta Sûrî bi destê xwe hatiye herifandin. Hîna jî di wê baweriyê de ye ino Hizb el Ba'd divê qaid el dewle wel mujtema be û hîna jî dewlet a muxaberata be. Heger bi mejûkî fire ve fikirîbaya ya ji roja ewil de wê gav neavêtibaya di warê Sûrî de wê bigota bes e ev çel sal min û bavê xwe me xwar ka em hinekî derî vekin û wê çaxê opozosyan Sûrî opozisyonek aştî bû û doza guhertinek siyasî dikir ne doza tunebûna wî dikir guh neda. Vî hawî Hîna di nerîna kev de ye û hîna dibîne ge wê bi devê reşaşê û teyarê wê xelkê Sûrî bitewîn ev xewnek e. Eyna wê nemûnê ser Kurda ye, ser pirsgirêka Kurdî ye. Heta anha tevî piştgêriya PYD'ê jî dike û tevî dibê Kurdî baş in û berxwedanê jî dikin, heta anha baweriyek siyasî nîne bi PYD'ê. Baweriyek leşkerî tu esker û zalî te bikim, Lê tu welatî tiştek tune yî. Heta anha di wê xewnê de yê gi tiştekî nede Kurda. Belê li alî dî PYD federaliyet elan kir, ragihand. Belê tiştekî nede Kurda. Ya din ew ê dest bi derewa bike gi Kurd wela ew ê hindik in di di hundirê Cezîrê de. Û ez vêya dizanim di sala nodî de wexta em çûn berleman Kurd û Ereb, Wek hev bûn. Tevî Mesîhî tev Ereba. Kesê xwedî nifûs wek hev bûn. Wê çaxê dora 750 hezarî bû Cizîr. Yanî tu karî bêjê 350 Kurd ew 400 Kurd, 400 hezar wilo Ereb. Ji bilî kesêk bênifûs ê ecnebî. Belê. Wê çaxê Belê niha ji di ber wê çi jimarê serokê. de zêdeyî 250,000 kes sala nû di bênifûs bû. Wexta ku tu wê ya li ser a Kurd axe, tu binere Kurd serê 60% 65 e di hundirê Cizîrê de. Kurd ji xwe di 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 Kobaniyê de serê 95% e, di Efrînê de serê 95% e. Ev reşekek dayî ber çavê xwe û ji xeyrî urûba pê ve nabîne û nerîna unsurî jî pê ve cem wî tune ye. Belê mamosta hûn li aliyê dî wek ayna kesê dibêjin PYD bi kiryarên xwe bi dehan, bi sedê hezaran xelk ji Rojavayê Kurdistanê derxistiye. Ev tişt nabe wê yekê ku axaftinên serokê rejîmê rast bin? Mixabin ev gotin berî vî hawî serokê rejîmê dibêje û ne jî îro dibêje. Ev nerîna Be'th e ew jî tu seqafeta wî di warê kurdî tune ye xeyrî tiştêge ji pêsîra Be'th vexwariye. Û Be'th ji sala şêst û siya heya anha ev nerîn e, Kurd înfîsalî ne, Kurd dijmin in, Kurda karin îstiqlal bikin lê tişkî nedin Kurda. Ema bi nisbet PYD'ê û ji bo demografiya kurdî bê guhertin ev mijarekî din e. Belê mamosta. Mixabin evaya çê dibe bi destê PYD'ê. Em werin ser vê yekê. Niha PYD'ê rêveberiya wê li Rojavayê Kurdistanê duh li Hesekê û dewroberê wê serjimêrî encam da. Gelo ev serjimêrî nerîna te da ji bo çi ye yan jî Ew dixwaze ku axaftinê Beşar Esed bêje li ser erdê cî be cî bike. Tu çawa dibînî? Belkî ez ne bêjim wela ji bo axa projeyê Esed bi cî bîne. Na. PYD siyasetekê dimeşîne reva li pêş. Belê. Çawa? Yanî dewmen kar nadike dihêle êş ê giberê kiriyî bêj bîrkirin. Mijûl bibe bê ê yekî din. Ev çîroka hilbijartinê di dîroka cîhanê de çê nebûye, di welatekî di cengê de jiyanê dike û nêviyê wî welatî penaber bûye bi çolê ketî tê wer hilbijartinê çêke tê bi vî rengê serjimêriyê tê çêk. Ev çê nebûye di dîroka de. Ev tiştekî ne rast e. A din bi felsefakê ba dike dûrî kurdayetiyê. Tiştekî kurdiyatiyê di bazara wan tune. Em bi netewek dîmuqrat ba dikin. Em 1500 şehîdî di Menbicê datînin ji bo biratiya gelan. Em ê herin Reqa ji bo biratiya gelan. Em ê herin Şedadê ji bo biratiya gelan. Bi rastî jî ev siyaset lê vedigere. Milet aciz dibe. Heta ê wan ez zanim ez li Tirkiyê me û ez zanim bi deha xortê wan ê YPK, ê Esayiş baz didin tên derdikevin derve Ewropa. Belê. Çi ne razî ne siyasî. Çûnî ji bo kurdîtiyê bikin, dinere ji bo tiştekî di dikin ew nizanin ew tişt çi ye. Biratiya gela çi ye di cem wan, mesela netewek dîmuqratî em meselê kurdî kev bûne. Fe di vir de her gavekê davên ji a di xerabtir a din Di fikra wan tê jibîrkirin nayê jibîrkirin. Di van her du sala de tecnîda îcbarî, xwendin îro. Di warê xwendinê de karîthak bi serê zarokê me anîne û telfizyona we jî got yanî. Belê mamosta niha li aliyekî din li Partiya Pêşverû a Demokrata Kurd li Sûriyê her wiha rêxistina Asûrî li bajarê Amûdê kongreyek ji bo gelên deverê li dar xist we ev yek çawa dît û ev kongreyê we çawa dît ev mutemerê we bi navê Hîwar li Wetenî, Belê şand, ji me re jî şandin bi rastî. Ev mafê partiyekê ye ku ji xwe re li gor nerîna xwe karekî bike yanî û va dikeve karê wan tiştê danî ber xwe. Lê ê me em neçûn wî kongirî tevî em neçûn ji ber du tişta bi rastî. Yek jê em narin kongirê bi vî rengî wek mêvan. Ev kongrê ge em pê manî bin, wek miletê Kurd, wek ENKSê pê manî bi, divê em şirîkê projê bin, divê em şirîkê avakirinê bin, divê em zanibin ew ê çi encamê jê derkeve. Ya du da divê em şirîkê ew kesê bê hundirê wî kongirî. Fe tu bala xwe bidê kesê hatî hundirê wî kongirî, ji opozisyona Sûriyê jî û ji ê kêleka rejîmê yî jî. Û ev bi rastî ne nêzîkî siyaseta ENKSê yî. Vî hawî jî me lêborîn xwest. Lê ew xwedî proje ne, xwedî nerîn in. Belê mamosta em werin ser mijarek din ev jî mijara girtiyên siyasî, girtiyên we ENKSê di zindanên PYDê de. Duh jî malbatên wan seredana wan kir. Tu çi li ser vê yekê dibêjî? Ez ê çi bêjim yanî ez ê bêjim mixabin partiyek tê partiya digire. Belê. Heger anha ev rêberî, rêveberî. warê xwe yî qanûnî û distûrî bawerî pê hatibaya, me yê baweriya xwe pê anîba û me yê li ser meşiyaba, me yê jî xwe kirbaya ya beşek jê ya em ê wek rikberiyek siyasî jêr bisekinin. Fe ev wan hîna xelkê bawerî bi wan nanî tê baweriyê ji me dixwaze. Te ne bawerî ji rejîmê stendiyê. Te ne bawerî ji hêzek dewlî stendiyê. Yek însan bawerî bi te naniyê di warê siyasî de. Hege anha xortekî we bekelorya bistîne di şehada ku hûn didêne yê, yek camîet cîhanê di wê qebûl nake. Îden tu ummiyat çêdike, tu tu tiştî xerab dike, tu nikare vêya pêk bîne neke. Ya jî te pêk. Di vî hawî de çi dike wexta ku em van rexnana lê dikin, Dibêje ê rexnê bike ew dijmin e. Belê. We bi talî divê em bi devê tivingê wan bi qebûlkirin bidin bi proja xwe yî a xweseriya dîmuqrat. We ji ber vê yekê madem ge ENKSê dibê na, ENKSê dijmin û divê qiyadatê ENKSê bigire. Tu sedem ji vê girtinê tu nihûn zanin sedema hat girtin pêşwaziya şehîdekî nemir li Kurdistana Iraqê şehîd bûye. Me pêşwaziya wî kiriye. Feîzen wek dibê ev girî ne ê vî mirî ye. Ez çûme pêşiya şehîdekî tu tê min digirê. Feîzen ne ji bo ez çûme pêşiya şehîd tu digirê. Tu ji xwe re li hucetekê digerê ji bo tu min bigirê. Belê mamosta niha dixwaze. Ev karaya gelkî kirê te. Dixwaze serkird û endam û alîgirên we li Rojavayê Kurdistanê dadgeh bike. Tu li ser vê dadgehê tu çi dibêje? Nizanim yanî wexta ge ew parezderê wan, ew muhamiyê wan, Ew dadgehê wan ê gi bi ro li cem mehkemê rejîmê ne wek muhamî û êvarî îca dibin qadî. Ji ser vê wê çi bê gotin? Ew kesê gi xwe dike qadî bi ro jî dibi muhamî. Ew kesê gi bi xwe be'thiyê udû amil e ew îro kesê kurd muhakeme dike ê gi bi dehê sala berxwedan di ber miletê kurd kirine. Kî ew qadî ne? Tu li doseya wan bigere serê 75% be'thî û udû amil bûn li cem rejîmê. Em wan nas dikin. Fe ev bi rastî karekî partîtiyê dikin, karekî xerab dikin, nakeve xidmeta kurdîtiyê, nakeve xidmeta ku mere silavê li hevdû bike. Tu partî bi vê eqliyê nikare proja bifserî. Tu pêşeroj ji wan re ew ê tim tarî be, talema di hundirê vî mejû de kar dikin. Belê mamosta du girtiyên we PYD duh gotin ev kes ne li cem me ne. Her wiha rewşa gelek girtiyan jî ya tenduristî xirab e. Hûn dikarin ji bo we çi bikin? Em di warê ragihandinê de em ê dengê xwe bigihînin Komîtê Mafê Mirova, em ê dengê xwe bigihînin hêzê navdewletî, em ê bi dengê bilind em ê bixwazin ev her du kesana bên xuyakirin li kunê yanî em ê bi dengê bilind û ev girtî nabe bê girtin ne qenciyekê me dikin ehlê wan her wan bibîne ne qenciyekê me dikin wela me ew birine dadegehê. Ne dadegeha we şer'î ye û ne zindana we şer'î ye û ne girtina we şer'î ye û ne hûn şer'î ne. Partiyeke bi devê tivingê kare herêmekê xistî bin destê xwe û jê zêde tune ye. Ji dêvla bêje werin alî min bikin û em bi hevdu re karekî bikin, em li vî miletê xwe miqate bin, em xwarinekê bidin milet, nehên milet penaber bibe, tên eksa wê dikin a gi milet baz di. Û ev bi rastî divê miletê Kurd li ser bisekine, giş bi dengekê partî û ne partî, hizbî û ne hizbî bêje îdî bes e. Nema ji we tê qebûlkirin. Serkirdeyên PDK-S'ê yên ku di zindanê de, çar pênc serkirdeyên wan di zindanê de ne, duh nameyek şandin tê de dibêjin, Em bihêz in tevî ku rewşa me ya tenduristî xirab e lê em di zindanê de bihêz in. Em dixwazin spasiya xwecihî NNKS'ê bike ji bo van çalakiyan, çalakiyên we ez bawer im wê berdewam bin. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Belê ev tiştekî normal e, xortê me ev ev qiyadatê ENKS'ê ne, ne ne însanî adî ne wek dibê bên hesabê zindanê rejîmê nekirine wê hesabê zindanê PYD'ê bike. Dor ê vî karî dike, divê hesabê girtinê jî bike û heta hesabê kuştinê jî bike. We bi talî em zanin ew ê moralê wan bilind bin û ew ê derkevin ji berê xurtir ne ji berê qelstir. Hek PYD dixwaze bi vê riyê çavskenandinê bike, mixabin ev eksa wê dide. Bêtir mêranî tê. avakirin. Wexta gev xortana derdikevin, tecrûba me gelek girtin û gelek derketine. Wek nemûne Ebdirehman Apo, belkî Apo ev ev sala cara çara tê girtin. Her derdikeve xurtir di. Her derdikeve gotinî yî xurtir in. Feîzen nerîna wan divê lêvegerekê ji xwe re çêkin. Em çi dikin? Me çi bi serê milet anî? Me me çi qencî bi milet kir? Ji xeyrî em derin li Menbicê û Reqqa û Cerablosê xortê Kurd şehîd dikin ji bo biratiya gela, ji xeyrî milet em dextê dikin baz didin mesela tecnîdê, ji xeyrî ge em ev medreseyê gi me çê kirin û medrese asas jêr tune ji wê şahidê bistîne yek radihê zarokê xwe ji xwe derkeve ji bo zarokê xwe bi xwendin bide, ji xeyrî zarokê biçûçik dibin eskeriyê weke Le wan direvînin wek lawê xwe min ji salê çûn di muwelidê 2002 dayî salî çûn dew birine berî wî dani qendîlê ana li wê deraya sûretî wî ji me rişandin bi dehê wek lawê xwe min xortê zarok revandine ev gişt nakev xidmeta ne PYD û ne a kurdîtiyê ek bixwazin vegerin warê kurdîtiyê divê van lê vegera divê li enkesê gudarî bikin. A du dage dixwazim bêjim bera PYD'ê xweş nas bike. Talema bi vê siyasetê bi enkesêr dikin tu carê wê nê qebûlkirin di warê cîhanê de. Qebûlkirina wan di warê cîhanê û di cem hêzê dewlî bi cara dijî me berî sê meha got li Rûdaw riya wan di Qamişlo re yî. Em tenê karin bihêlin wan qebûl bikin bi warê dewlî û bihêlin îtîraf bive. Xeyrî vê ya tiştek ji wan re tune yî. Belê wisa çend partiyek Rojavayê Kurdistanê hene. Bêje em ne bi tevdemê re ne, ne bi enekesê re ne, heta niha ji vê yekê bêdeng in. Ji van girtinên siyasî ya bêdeng in. Tu li ser van çi dibêjî? Mixabin, Bi kurtahî. mixabin vana ji xwe re cîkê rehet dîtine. Lê di siyaseta xwe de ê kesê van tişta şermeza neke û bi xurtî nesekine li kêleka PYD'ê yî. Belê gelek spas mamosta Fuad Elî ku endamê Desteya Siyasî Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê tî îro mêvanê Studyo Arkê bû gelek spas. Gelek spas ji we re. Temaşevanê hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşî de. Her şad bin.